Di bazarên Herêma Kurdistanê de dolar bûye ser pişk û pitiriya mameleyên mezin û tenanet yên biçûk jî bi dolarî têne kirin. Ev e jî ber û va jî bazarên Iraqê ye. Ev e bazarê kirîn û firotina erd û xaniya ye li Duhokê. Mamelekirin bi deftera ye. Û navê dînarî kêm cara tête bihîstin. Xwedê alema elm tî. Hema ji bîdayetê ew heta fikê teqrîben ji mêja were elm tîne dolerî. Doler bilind bi nizim bes pa duwextê alemekê birê mer hebet ê xuda ratibet hinde pare hebin silfa wergirin bikin cem'ekin tesîr lê dibit vîca teban xanî giran ser we disekinin nakirin. Ji ber hindê teban doler û birê mer jêk ferq e ser. Heke dolerê tabiî bit baş e bo sîkama tabiî ye. Bes vê gavê tesîra kirî hema ne ji kes ne ji parê xwe biket. Êk bi xwe hîr kir ji dê bi xwe hêlit, bêj belkî ez faydekî ji we para bikim. Li bazarê pêşangehên trombêla jî mamele her bi dolarî ye. Ev e jî dibîte egerê neseqamgiriya bazarî. Searê tu dê kerî bi dolar, dê firoşî bi dolar. Yanî ay roja ay dolar 160 e, 158 e, 57 e, 59 e. Yanî xelkê nizanin ka çi kete ama xelkê heyrî. Seare dînarê Iraqî kes nizanin kerî dê firoşî. Ev seare min mina kerî 125 wereqa mina kerî. Ka bom ke dînar dike çend? Dike çend milyon ez nizanim bêşwilê. Ez nûke ez bi xwe maaş xorim ez dolarî wernagim ez maaşî wergirim. Bilê merî wergirim. Ba ku kerîn û firotin amatan Kurdistanê bîte hel Iraqê xirê bîte dînar belê dê ferqe bît. Çünkü yani tu sehra sarê zanî sehra sûkê tu dê zanî te çi şop dolarî nabît êdî. Kirîna dolarî beramber dînarî. Aborînasek ji wan egeran dete diyarkirin ka boçî mameleyên mezin dolarî têne kirin û dibêjît ev çende ziyanê li abor û diravê navxweyî dide. Komeka egera heye ku bazarê mezin li Herêma Kurdistanê parêzgeha Duhokê bi dolarî têne kirin ya êkê ew e ku qonaxê çûyî de diravê me cuda bû ji diravê Iraqê parê Swîsrî me reftar pê dikir wan çapa Iraqiya lokal kar tîna. Diravê me yê çapa Swîsrî hindê li ber dest nebû têra pê guhartin û alûgora bazirganiya wî wextî biketin. Ji ber hindê jî me pena bire ber dolarî bi karî nanê. Wa vebû keltûrek bo me ma heta nûke. Qala dû ew e, welatên firoşyarên petrolê ku ji bo Iraq û Herêma Kurdistanê dahatê rêja ser û 95 sedê petrolê ye û petrol jî bi dolarî tête firotin, bi dolarî tête di nav bazarê de. Xala sê jî bi rastî vedigerêtin bo wê yekê ku Kirîna kelûpelêt mezin, xanî bin, eqarat bin, turmbêl bin ku ji mêt mezinê diparêvên, hejmartin û pêguhartina wa beramber dolarî ya bi zehmet e. Dolar er kêmtir e û asantir e û pitir ya li ser zar e. Maweyeke bihayê dolarî hember dînarê Iraqî bilind bûye û neseqamgirî keftiye bazarên Herêma Kurdistanê. Et niha de pitiriya mamele û kirîn û firotinên rojane bi dolarî têne kirin. Ev ê çendê jî ziyanên mezin gihandîne texa hejar û kêmderameta. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Dihuk.